Niha rewşê ku diqewime taybet em bêjin rewşa ya Hesekê vê dema dawiyê û êrîşên ki li ser hepsa Xwêran ku hatine çêkirin ev bi xwe ne wisa tesaduf êrîşên ku ser Hesekê hatiye kirin ser hepsa Xwêran yanî bi xwe îtîfaqiyekî ye. Îtîfaqiyekî ji xwe ragihandinê de gelekî ev hate şîrovekirin. Tê derxistin û tê gotin jî ku planekî zû de hatiye destpêkirin û bi vê awayî vê demê de xwestin bi pratîk bikin. Yanî hepsa hepis jî ku hene di hundirê hepsa Xwêran de êrîş bikin ew ji hepsê werin derxistin û herem were îşxalkirin û him de ji destên hêzên ya Qesedê derbixînin û him de Tabii kî sîstema ku li vê derê hatiye avakirin ya xweseriya demokratîk were xirakirin û carekî tir jî were îhtîlalkirin yanî were dagirkirin. Ev dagirkirin hem milê dewleta Tirkî de yanî carekî tir bikaribe yanî ne mesela îşte Serêkaniyê yan jî em bêjin milê Zerganê bi vê awahî yê êrîşkirina wî vê awahî were kirin yanî dagir bike ji Til Temir de hetanî Hesekê û her wiha bi vê awahî herêma Cizîrê were tengavkirin. Yanî dema ku Hesekê çû tabikî herem dibe di qet. Yanî ew jî tê dagirkirin. Tenê vê milî dimîne yanî kantona Qamişlo dimîne yan cihekî wek Qesetang. Wê demê dema ku cihekî wek Qesetang bimîne Ev dibe zemînekî wisa gelekî hazir hin ji bona êrîşan, hin ji bona em bêjin weke cografî ê gelekî teng bibe, dikarin gelekî pêlanê xwe di der de pêk bînin û tabîkî milê gel de gelê werê tengavkirin ku tabîkî milê cografî de teng e, milê aborî de gelekî tesîrê ser gel bike û nikaribin debara xwe bikin. Bi vê wehî tabîkî weke Bakur Rojhilatê Sûriyê Tevahî dikeve di bin dagirkeriya dewleta Tirkî de. Tenê ev plana dewleta Tirkiye yan jî îşte dixwaze vê herêmê hemûkî dagir bike. Tenê ev ne vê ne vê awayî ye. Yani dema ku planekî dewleta Tirkiye vê awayî hebe ji bona îşxalkirina herêmê carekî tir îhtîlalkirin weke ku Efrîn, Girê Spî, Serîkaniyê hem de em bêjin Cerablas, Bab û her wiha ciyên dîtir Ê ku dagir kiriye dem ku ev der ji we re îşxalkirin bi rêya ev planê ku hatiye hazirkirin kî çete ji derve de êrîş bikin hepsê de vala bikin ê hepis jî derbixînin bi ve wayî ev herem jî were dagirkirin bi ve wayî hin planan dewleta Tirkiyê pêk tê lê tenê îşte dewleta Tirkiyê ev plan çêkiriye Sûriye xeberê wê jî heye ji ber ku Îran jî di eynî wext de Alîgirê rejîma Sûriyê Îran jî ne bêxeber e ji vê pêlanê. Her wiha Rûsye jî ne bêxeber e ji vê pêlanê yê ku em bêjin heye li ser heremê. Yanî her kes xeberê wan ji vê pêlanlamê heye ku herem were dagirkirin. Bi vê hoyê tiştekî ku jê re bêjin kî Bakur Rojhilatê Sûriyê namînê. Ev herêm dema ku were dagirkirin Sûriyê çi fêde wî heye di vê meselê de? Sîstem yani weke nizama Sûriyê çi fêde wî tê de heye? Dema ku ev herem hemûkî were dagirkirin Tirkiye ve bin destê dewleta Tirkiyê. Wê manê qismekî mezin ji coğrafya Sûriyê diçê namînê. Ev ku derê dimîne? Alanê hundir dimînin. Di destê rejîma Sûrî de. Yanî fêde wê tê de çi ye? Yanî niha dema ku rejîm çavê xwe li hemberî vê tiştna hemûkî digire û ne tenê çavê xwe li hemberî vê meselna digire yan jî nabe xwedî helwest. Derveyî vê dibe alîkar. Alîkarî bi çi awahî ye? Hin xeberê wan ji vê planê heye. Hem de daxuyaniyên derveyî rastiyê ê ku tê dandin li ser ragihandinê. Yanî Wezîrê Sûrî dem ku derdikeve diaxive rastiyên ku heye yê ku li erdê tê jiyankirin hemûkî berva jî dike. Di eyn wext de dem ku muhafizê Hesekê dem ku derdikeve û rastiyan hemûkî berva jî dike hem de astengiya derdixînê ji bo kesê ku ji malê xwe derketine ana hatine wisa haretên bi ewle astengî dem ku derdikeve nahêle ku îşte alîkarî ji wan re were dandin ku hetanî ku ev rewş tê sakînkirin. Ev Yanî demeke destek dayîne ji ji vê planên dewleta Tirkiyê re û demeke xeberê wan jî heye. Ne tenê ev, valakirina hinek niqteyên ku di destê wan de li milê Reqayê. Ev tê manekî hazir in ku DAIŞ vê herêmê têxe destê xwe de. Temam bila DAIŞ vê herêmê hemûkî têxe bin destê xwe de û bila dewleta Tirkiyê were dagir jî bike vê herêmê tevahî. Eceba paytexta Şamê yê saxlem bimîne yan jî herêmên hundir yan jî bajarên ku hene yê ku dimînin yê saxlem bimînin yan jî DAIŞ ê xwe berfireh bike bê çê bigîne û derna û derna jî destê wan derbixîne. Yani ev xeterê eceba nabînin yan jî îtîfaqiyekî heye temam hûn û derna bigirin lê îşê xwe ji me neynin. Yani herdiko yek e. Yan xeberê wan îtîfaqiyekî berê de na berê wan de heye temam vê herêmna bigirin ema Hûn ê milê hundir de neyên. Yan jî Sûriyê rastî jî bê bê mewqif li hemberî vê mesela tevayî û hêza wî tune ye tenazul dike hemanî didê. Hûn ji her du yek e. Lê tiştê ku tê xuyakirin ku rejîma Sûriyê jî xeberî wê ji vê meselê heye. Ji bo navê jî ne xwedî helwest e. Mewqifên wî ku derdikevin daxuyanî ku derdikevin ne yê ku radîqal in ku bikaribe dagirkeriyê rabike, DAIŞ'ê ortê rabike. Tersî wê Êrîşkirin li ser hêzên yê ku vê gelî diparêzê, yê ku vê xakê diparêzê, hêzên yê QSD'ê, YPG'ê, YPJ'ê êrîşî ser wan dike. Heta hêzên asayîşê. Yanî êrîşî ser wan dike, laf davêjê. Ev weke mewqifên Sûriyeyê ku di vê demê de derdikevin cihê şermezariyê ye. Hem de mewqifên navnetewî yê ku hene li hemberî vê rewşê ku heyî, ew jî cihê şermezariyê ye. Yanî ev çend sal çêbû hebis Ne kes wê girtîna dibe, ne qerarekî adil derdikeve, ne tên mehkeme kirin, ne jî ji bona ev hepsê ku heye ya ev çeteyên ku hene li vê derê hêjmarekî ne kêm e, xwes hêjmarekî zêde ye. Ne jî kes wisa cuda nêzîkbûnekê dê nîşandan ku ev pirsgirêk were çareserkirin. Yanî li vir hêştine û demek ku rewşek jî diqewime her kes milê xwe de cuda cuda şûrû vedike, milê xwe de daxivin ema milê pratîkî kes nayê vê milî çareser nake. Yanî îtîfaqekî navnetewî jî bona vê meselê dibe. Yanî mehkeme bin, çareserî bê, li hev kirinekî li ser vê meselê pêwîst dike ku were çêkirin. Ku ev pirsgirêk çawa li ortê were rakirin. Ev çeteyên ku hene yê ku xeterî wî li ser dinyayê tevahî heye bûye tehdîdekî çawa were çareserkirin. Ev çawa ev mesele ji ortê were rakirin heta niha lihevkirinekî navnetewî nehatiye çêkirin. Dihêlin em vê bêjin tenê tên zaroka teslîm dibin dibin yan jî hinek jin em bêjin bi zarokê xwe re yê ku diçin wan dibin. Ev jî zarokên yên xîlafê ne. Eşbel xîlafê ne ew zarokê ku ev welatna dibin. Tamam ew birin. Yê wan perwerde bikin, têxin medresên taybet, milên psîkolojî ew ne werin çareserkirin. Ev armanc cuda ye. Deme ku vê zarokna dibin. Ne tiştekî xerab e, bila bibin. Ev dibe. Ama lê weke ku ji bona wê zarokna fikrandin çêdibe, eynî wext ev kesên ku hene yê ku di hundirê zîndanê de, Ev girtîn ku hene pêwîstîkî ku ji bo wan jî tevgerkirinekî hebe. Rixmê ku Xweseriya Demokratîk, hêzên eskerî ev ji kengê de bangawazî dikin ku ev mesele were çareserkirin ku ev xeter in li ser her kesekî xeter in. Tenê mesele Bakur Rojhilatê Sûriyê na, tenê ji bona xweseriyê na, ji bona dinya hemûkî jî yanî xeteriya wan heye. Rome ku weqisa bangawazî hate kirin û em her dibêjin bila ev mesele were çareserkirin, çimkî bi tenê mesele xweseriyê ve nayê çareserkirin. Tenê ev mesele ne girêdayî pirsgirêkekî girêdayî me ye, yani li vê de ye. Girêdayî her kesekî ye. Ama lê em bêmeyze dikin ku xemsariyekî gelekî mezin, tu gavekî wisa neyînî ji bo vê meselê tune, tu çareserkirinekî vê meselê tune. A netîce wî jî çi bû? Carekî di tir plana me, carekî tir îtîfaqî, carekî tir êrîşkirinekî vewahî. Demek ev e. Yanî ev îtîfaqên ku hene yê ku tabîkî li pişt perdê ê ku tên meşandin bi rengekî ji rengan dixwazin bi pratîk bikin. Ew a niha jî mirov dikare bêje derdikeve holê. Yanî rixmî ku her kes vê planê dizane ku dewleta Tirkiyê ew ê ku alîkariyê DAIŞ dike, ew ê ku rêkê ji wan re vedike û dişînê vê de ev ne em dibêjin asa her kes jî dizane vê meselê. Ama dem ku dixwazin nîqaş bikin vê meselê û dewleta Tirkiyê were temambarkirin ku ew sûcdar e kes vê meselê naxin rojev. Kes vê meselê nabêje. Sebeb çi ye? Ji ber ku îtîfaqên kî hene û tenazulatên ku hene. Ji milê dewleta Tirkî de ev mesele heta niha hîn jî berdewam dike, hîn jî bi dawî nebûye. Ji bona vê her kes çavê xwe ji bona vê meselê digire li hemberî dewleta Tirkî. Ku mesela DAIŞ hesab ji dewleta Tirkî nayê xwestin, alîkarî ku dayê dandin ji bona DAIŞ û xurtkirina wan a carekî tir di hundirê herêmê de kes vê hesabê naxwaze. Temam şer di hundirê Rojava de xilas bû. Ev demek e gelek fesaîlên em bêjin ên DAIŞ'ê ku hebûn li herêma hatin girtin, hatin tunekirin, ketin hundirê zindana de ama carekî tir bihêzkirina wan a. Carekî tir derbaskirina wan vê herêmê. Li kur bûn yani ev ê xelayên ku ji derve de hatina ku pêlan kirin ku êrîşî ser hepsê bikin û hepsîca derbixînin. Ev Grûpên çeta ê ku hebûn li ku derê jiyan dikir? Xwe li ku derê bi cî dikirin hetanê ku wisa carekî tir derbas bûn? Heta carekî tir hatin. Demek ciyekî bû. Ew der ku derê ye? Yan Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrîn ji wê derê derbasî vê herêmê kirina. Bawayekî sirrî derbas kirine ji bo ku carekî tir li vê derê were îşxalkirin. Ev herem destê kî de ne? Yanî Girê Spî û Serîkanî û Efrîn destê çete de û destê dewleta Tirkiyê de ye. Û ev çete ji wê derê hatine, cihekî tir de nehatine yanî. Heger ev çete ji wê derê hatine derbazî vê vê dê bûne, derbazî hundirê Hesekê bûne, ev meselekî pêlanlî ye. Yanî ji dewleta Tirkiyê de hatiye pêlankirin. Ama lê weke nîzam ne bê xeber e ji vê meselê. Na tiştê herî girîng çi ye? A di vê merhela herî hesas de yanî vê demê de ku mewqifekî û helwestekî ya navnetewî hebe li hemberî vê meselê. Mudexelekirinekî hebe hinde alîkarî ji bo ne vê herêmê were dandin. Yanî Tenê îşte tehaluf li vê dê yanî bi tayara êrîş dike dibe alîkar ev tenê belkî têrê nake. Yanî ji bona ku em bikaribin vê xeterî ku heye li ser dinyayê tevahî li ser mirovahiyê ku em bikaribin rakin tenê ev alîkarî bi vê wahî tenê têrê nake. Pêwîst dike ku cuda nêzîkbûnekî hebe, cuda helwestekî hebe, cuda Bikaribin xwedî mewqif bin, xwedî helwest bin, hem de nêzîkbûna wan li hemberî xweseriya demokratîk pêwîst dike ku helwestê wan cuda be. Tabî kî li hemberî Kampa Holê em vî ji bîr nekin ku Kampa Holê ew mesele tenê hepsa ya xiwêran nîne û ev îşte ku derve dihatin ku derbixînin. Kampa Holê jî eynî vê wehiya werqesa malbatên Yên DAIŞ li wê derê de ne. Ew hemû hazir in ku li derve de heger tiştekî çêbe ew di hundirê kampê de, kampa Holê de tevlihevî bikin, ew jî derbikevin, destek bidin. DAIŞên ku li derve dikevitin, dikevin nava hereketê, dixwazin tevjîrata bikin, êrîşkirinekê bidin çêkirin, ew li wê derê de destekdayînê bidin kirin. Yanî niha ji derve de û hem de hepsa Xiwêran di eynî wext de, Kampa Holê ew weqisa hêjmarekî mezin di kampê Holê de heye. Heger ev hemûkî bigihîn hevdu tabî kî dibe karîsek. Ne tenê Rojava yan jî Bakurrojhilatê Sûriyê yanî em wisa dikevin nav şerekî de. Her der vê wahî. Hetanî Sûriyê tevahî jî, hetanî Başûr, hetanî Îraq yanî welatên derdor ev hemûkî di nava xeteriyekî herî mezin de ne. Yanî heger carekî tir ev hemûkî belav bibin tenê ev xeterî ji bona vir nîne. Ji bona her derê ev xeterî heye. Em ji bîr nekin kî çawa li vê derê dest pê kir li Iraqê carekî tir derket. Li herêma Diyala carekî tir derket. Yanî Mûsil carekî tir tevgera wan hatiye dest pê kirin. Yanî tê manê kî dema ku li cihekî hereketa DAIŞ dem ku çêdibe li her derê Dikeve nava li vû tevgerê. Çiqas bi hevdira yek nirîn bin, çiqas em bi hevdira dikeve nava li vû tevgerê hereketkirinekî ku em bikaribin wan bidin sekinandin, wan tune bikin, ê war qisa rast be, we qisa dinya tevahî ne tenê herem yê bi ewle be û yê em bikaribin ber ve çareseriyekî herî mezin biçin. Lê heger vê wehî nebe, tenê her kes li benda hêzên Tabî kî qesedê bê ku ev şer bike, YPG tenê ew şer bike, tenê li vê derê em bikaribin wana tune bikin yanî xelas bikin, tenê bi vê wehî heger li benda me bimînin ev jî nabe.